وەکە ئیرۆ بەریا ساڵێکێ نا بەریا چەند ڕۆژان ji vê rojê miletê Kurd tîniyên azadiyê di amadebashiyê de bûn tenê henaseyên xwe jî bi fikar dikêşan. Berê azadîxwazên Kurd di wan rojan de hemiyan li qibleya Kurdan bû û çavên wan kesên ku nikarîbûn li şahî û xwenîşandan û hilmetên piştevaniya referandûmê beşdar bibin li ser ekranên televîzyonan bûn. Kesî guman nedîkerî yek çirkeyê ku referandûm nayê kirin. Hemûyan bawerî bi serokê xwe hebû ku wê yekê cêbicê bike û gotinên serok yên ku xelkê gotin bigotin himbêz dikirin û rondikên çaverêkirina salan mînabaranên buharê dilê milletekî ku sitemkariya dagîrkeran bi sedê salan hilgirtiye geş dikir. Kurd vegeriya bûn serdemê Qazî Mihemed yê ku hîn pêlava wî li ser serê ku jerên wî ye û çavê wan dişkîne. Careke dî dengê şehîniya Hespê Nemir Mustafayê Barzanî li ser zinaran deng vedida û gurma Hespê Îsa Siwar bi xurxura Aras û Diclayê re dihate bihîstin. Cejnek bû, semayek bû, her mêrekî Kurd alayek bû û her jineke Kurd zinarek bû. Kurdan careke dî got em bi xwedanin, me jî bavek heye. Em nesêwiyên li hengên koçbarkirî ne, niha jî hîn berê me li rojê ye û roj beşeke ji alaya me. Ya ku wê li ser bilindtirîn zinarên dewleta hatî azadiyê himbêz bike û bibe newata yekîtî û azadiya her pênc parçên Kurdistana pîroz, dayîka şehîdên Rewmetê Kaniya Mêrxasan. Destên gel ber bi xwedê vebûn, lava dikirin turêgirî li encamdana wê xewneyê neyê kirin û berê wan li serokê wan bû. Serok Mesûd Barzanî, kurê Nemir Melle Mustafayê Barzanî, neviyê Şêx Ehmedê Şêx Abdüsselam, mîraswergirê 8,000 şehîdan û bavê 5 milyon Kurdên li cîhanê belav. Beriya salekê weke îro, mizgeftên bihteriya bajarên Kurdan tekbîrên cejna dixwendin. Dilovaniya Xwedê girtibû ser rê û kolanan mîna hewrên rengareng û gul dibarîn ji rengên alaya Kurdistanê kesk û sor û zer û sipî bûn. Zarokên biçûk ku hîn çavê wan li ser dîroka azarên Kurdan ve nebûbûn. Alên biçûk di destên xwe de hilgirtibûn li pêş dibistanên xwe ra westiya bûn. Mîna pelatînkan hevbeşiya genc û pîran dikirin di wê şahiyê de. Beriya salekê weke îro, serokê Kurdan rêda bi Kurdan bêjin hemî cîhanê em hene û me dewleta xwe divêt. Beriya salekê weke îro em digiriyan li ser dayîk û babê xwe yên koça xwebar kirin û ew roj nedîtin û me digot em bi şanstirîn jiyê Kurdanin ku ev roj me bi çavê xwe dît. Beriya salekê weke îro em hemû pêşmergên yek mêrgê bûn. Em hemû yek deng û yek biryar bûn. Beriya salekê weke îro referandûm bû. من دەمەوێ لێرە یەکشت بە خۆی خۆم بڵێم بە ئێوەش بڵێم من ئەو کەسە نیم خۆم شەرمەزاری ملەتی خۆم بکەم. دهشتê heyva şeşan hezêrana 2017 de û li gor biryara herêmî ya hejmar 106 Serok Mesûd Barzanî biryar da li ser pêkanîna referandûmê di 25 heyvanehan ya Êlûna 2017 de. 25 heyvanehan Êlûna 2017 ew referandûm li Herêma Kurdistanê li ser erêkirina milletê herêmê li ser serxwebûna Herêma Kurdistanê tevî deverên ku nedibin rêveberiya herêmê de bûn weke dewleteke serbixwe. Tevî astangî û bang û daxwaz û hoşdariyên her çar welatên dagîrkerên Kurdistanê ji encamên pêkanîna wê referandûmê û hewlên Iraqê ji bo rawestandina wê lê serok û gel yek bûn li ser biryara xwe. Ji ber ku tu alternatîv nebûn ji bilî encamdana wê biryarê referandûm hate encamdan. Wersî parêzgehên Hewlêr û Silêmanî û Duhokê serbarî parêzgeha Kerkûkê û Rewenda Kurdî ya Kurdên Başûrê Kurdistanê li dervey welat beşdarî di wê prosa pîroz dekirin. Ew referandûm bi piştevaniya Partî Demokratîk Kurdistanî û Yekîtiya Neştîmaniya Kurdistanî hat encamdan û piştî du rojan ji wê prosê Komisyona Bilindiya Hilbijartina li Herêma Kurdistanê encamên fermî yên referandûmê eşkere kirin û got ku birêjeya 92.73 ji sedî welatiyên Kurdistanê gotine erê ji bo dewletbûna Kurdistanê û cudabûn ji Iraqê ku 4 milyon Kurd di nava Herêma Kurdistanê dengdan bi erê.
همان کمیسیونê got ku ew referandum bi serkeftin birêve çû û bi beşdariya çavdêrên navdewletî û xwe cihî. Weke îro beriya salekê Kurdan got erê bo dewletbûnê û ta dunya hebe wê Kurd bixebitin ji bo azadiya xwe. Niha jî hilbijartinên Parlemana Iraqê ne û beşdariyeke mezin ya Kurdî têde heye û Partî Demokratîk Kurdistan lîsteya 183 û bi navên giranbiha yên berbijêran û bi duruşma xwe neçimînin beşdariyê dike. Şêrîn Kîlo.